Rojnameya Daily Beast ya Amerîkî li ser zarê hejmarek ji serkirdeyên Durzî li parêzgeha Swêda ragihandin ku serkirdeyên Durziyan daxwaza heyvekî taybet bi kêmîneyan ji bakur ta başûrê Sûriyê dikin. Di nav wê heyvê de hinek herêmên din wekû herêma Şingalê li Iraqê wê hebe. Ango deverek bi şêweyê heyvê wê ji bakurê Sûriyê ji deverên Kurdî li ser dirêjahiya sînorê Sûriyê û Iraqê ta bigihe başûrê Sûriyê li devera Swêda di nav de deverne Iraqî mîna Şingalê wê ew heyv li xwe bigire. Banga serkirdatiya Durziyan ew e ku heyva kêmîneyan were parastin ji aliyê Amerîka û hêzên hevpeymana navdewletî ve. Li gorî rojnameya Daily Beast ya Amerîkî bilav kirî ku serkirdeyên Durziyan gumana wan heye ku komkujiya ku ji aliyê rêxistina DAIŞ ya terorist ya ku li Swêda hatî pêkanîn ku di encam de bêhtir ji 200 welatiyên sivîl bûne qurbanî, destê rejîma Esed û Rûsya tê de hebûn. Ji ber ku ji berî encamdana komkujiyê sê efserên Rûsî seredana Swêda kiribûn û ji ber ku meremên wan pêk nehatibûn ku artêşa pêncan ji xelkê Swêda durist bikin ta ku li tenişt rejîma Esed şer bikin, rê li pêşiya encamdana komkujiya Swêdayê xweş kirin. Li gorî ku rojnameya Daily Beast ya Amerîkî li ser zarê serkirdeyên Durzî bilav kiribû. Heman rojnameya Amerîkî di raportekî bedwadeçûnê de li gel hejmarek dîlên rêxistina DAIŞ'ê li dev serkirdeyên Durziyan, her wiha hejmarek malbatên Durziyan li Swêda eşkere kirin ku çekdarên rêxistina DAIŞ bi basên hikûmî yên bi ser rejîma Esed ve derbasî Swêda bûn û ji berî du rojan ji encamdana komkujiyê hêzên Rûsî û çekdarên rejîma Esed çekên welatiyên Swêda hemî ji wan standibûn û elektrîk û hêlên telîfonê li ser Swêda birîbûn. Raportê di heman demê de eşkere kir ku yek ji fermanberên rejîma Esed delîlê çekdarên DAIŞ'ê bûn ta ku komkujiyê encam bidin. Di hevdemê destnîşankirina hejmarek malbatên Durzî ta ku xêzan û keçên wan wekû dîl bigirin. Di derbarê hewlên serkirdatiya Durziyan ji bo heyva kêmîneyan, Dîlî Pêsta Amerîkî eşkere kir ku serkirdeyên Durziyan Dibêjin ku ew ê dest bi hilmeteke navdewletî bikin, di hevdemê peywendîkirin li gel hêzên hevpeymana navdewletî bi serpereştiya Amerîka ku heyveke kêmîneyan dirust bikin ji bakur ta başûrê Sûriyê li xwe bigire, di nav de hin deverên Iraqê jî wê hebin mîna herêma Şingalê bi mebesta parastina pêkhateyên deverê wekû Durziyan, Kurdan, Xiristiyanan, Êzidiyan. Ew jî di bin serpereştiyekî Amerîkî de.